Roj bi roj û rejêma Esed û Rûsya êrişên xwe li ser deverên li bakurê Sûriyê de gurtir dike. Ya herî dawî jî balafirên şerker yên rejêma Esed bi du operasyonên asmanî hejmarek dever li gundewarê Helebê bombebaran kir ku di encamê de hejmarek kuştî û birîndar ketin. Jêderên xwecihî ji nava gundewarê Helebê ragihandin ku îro danê sibehê balafirên şerker yên rejêmê gundê Orma Biçûk li rojavayê gundewarê Helebê bi tundî armanc kir û di encama wê êrîşa tund de çar welatiyên sivîl ku zarokek di nav wan de hebû jiyana xwe ji dest dan. Li gel birîndarbûna şeş kesên din ku ji aliyê tîmên berevaniya sivîl ve hatin veguhestin ji bo nexweşxaneyên meydanî. Li gundewarê Hemayê jî çalakvanên di nava bajarê Hemayê de eşkere kirin ku di encama bombebarankirina bajarokê El Has li gundewarê Hemayê çalakvanek hat kuştin û serbar kir ku balafirên şerker bajarokê Keferzêta jî li bakurê gundewarê Hemayê bi çend mûşekan kire armanc û di encamê de jinekê canê xwe ji dest da. Li bajarê Idlib û gundewarên wê li gorî ku çalakvanan ragihandin ku ji ber gurkirina êrîşên rejêma Esed ji aliyekî û balafirên şerker yên Rûsî ji aliyekî din ve li ser gundewarê Idlibê bi taybetî derdora gundê Marblît du kesan jiyana xwe ji dest dan li gel birîndarbûna hejmara kesên din. Heman jêdaran dane zanîn ku her yek ji bajarokê Cebel El Erbeîn, Hêş, El Mistoma, Xan Şêxûn, Sermîn û Şêx Mustefa li gundewarê Idlibê rastî êrîşên tund ji aliyê rejîma Esed ve hatin. Di encamê de ziyanên canî rû dan, li gel rûdana ziyanên madî li ser mal û milkên welatiyên wê deverê. Duh jî balafirên şerker yê Rûsî bi çend operasyonên esmanî hejmarek dever li bajarê Idlibê û gundewarê wê kirine armanc ku di encamê de 21 sivîl di nava wan de neh zarok û sê xwebexş û jinek hebûn canê xwe ji dest dan. Serbarê birîndarbûna 26 kesên din ku ji aliyê tîma berevaniya sivîl ve hatin veguhestin ji bo nexweşxaneyên meydanî.